Silav û rêz bînerên hêja, hikûmeta navendiya Iraqê, Tirkiye û herwiha Îranê bi awakî tund dijberiya referandoma plankiriya Herêma Kurdistana Iraqê dikin û parêzgeha Kerkûkê jî yek ji xalên ku cihê nakokiyê ne û xaleke sereke ye di vê derbarê de. Doh civata parêzgeha Kerkûkê deng da li ji bo tevlêbûna parêzgehê bo proseya referandomê û gelek alî her wek me got dijî vê yekê bûn û di nav wan de jî Tirkiye ev proseya dengdanê wek şaşiyekê anî ziman. Ji bo ronîkirina vê mijarê em niha bi xêrhatina Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê Rêzdar Mistefa Ozçelîk dikin ku bi riya Skype ji Tirkiyê bi me re ye. Dema te baş kekê Mistefa? Dem baş, spasiya we dikim ji bo vê bernameyê. Spas xweş. Kekê Mistefa, bi nerîna te çima Tirkiye wiha bi tundî li dijî vê yekê û bi taybetî li parêzgeha Kerkûkê? Niha Tirkiye ji bo referandûma serxwebûnê jî pêştir gotibû em li dijî referandûmê nin û referandûm tê riya perçebûna xaka Iraqê bi xwe re bîne û nerazîbûna xwe anîbû ziman. Mesela Kerkûkê jî bi taybetî hûn dizanin dewleta Tirkiyê û raya giştî ya Tirkiyê dibêjin Kerkûk ya Tirkayê ya Tirkmena ye ne bajarekî Kurdistanê ye. Di wî warî jî de zêdetir bertekê nîşan didin. Ev ya me du sebebê vê henin. Yek di hişmendiya dewleta Tirkiyê de her bidestxistina mafekî neteweyî demokratîk yê gelê Kurdistanê yê miletê Kurd her Tirkiye vê qebûl nake. Eva 94 sal e dewleta Tirkiyê vê hişmendiyê heta îro hatiye û Tirkiye êdî naxwaz û tehemul nake li tu derê dijî Kurd tişkî bi dest bixin. Divê ez nehêlim li bakurê Sûriyê yanî Rojavayê Kurdistanê tiştek çêbê. Mesela Kerkûkê jî her li ser vî esasî li dij derdikeve lê ez dikarim bêjim sebebek esasî jî propagandaya navxweyî ye. Tirkiye dizane êdî ev ê pêk bê. Xwe de tu behsa wê yekê dikî ku Tirkiye yanî pêştir li dijî referandomê bû. Ma ti nîşan hene ku niha ne li dij e? Niha yan qesta min hem li hemberî referandûmê ye hem jî li hemberî daxilbûna Kerkûkê ya referandûmê ye. Biya me mesela Tirkiyê îro sebebek jê ku ev bertekên tên nîşandan propagandayên navxweyî nin. Tirkiye wek dewlet dizane ev ê çêbivê lê ji xwe ji bo raya giştiya xwe qane bike va tişna dike. Baş e Kekê Mistefa em dizanin ku wek me got jî civata parêzgeha Kerkûkê erê kir ku parêzgeh tevlî proseyê bibe. Eger hat û ew yek bi awakî pratîkî li ser erdê hate pêkanîn di 25 ê mehê de, bi nerîna te Tirkiye wê tiştekî li ser erdê bike wekû kiryareke ku em bêjin li ser erdê? Biya me çi mesela Kerkûkê ku daxilbûna wê çi referandûma li Başûrê Kurdistanê di encamê de ev ê pêk bê, 25 Îlonê de pêk bê û dê erêyek baş derkeve. Tirkiye bi qenaeta me dê di aliyê fiîliyatê de tu helwestekê negire, heta ew ê li rêkê bigire ku elbette ku piştî referandûmê serxwebûn ji aliyê Rêveberiya Herêma Kurdistanê neyê îlankirin. Lê ew dizane ev mesele êdî wek tîr ji kevanê derketiye. Ez ne di wê qenaetê de min Tirkiye helwestek emelî, fiîlî li hemberî Başûrê Kurdistanê pêk bîne. Bi derîna te eynî helwest wê Êran jî wergire. Em dizanin Êran û Tirkiye li hev kirin bi rengekî ji rengan ku li dijî referendomê ne. Yanî bi rengekî rengan aşkere kirin ku ewna her du jî li dijî referendomê ne. Wê Êran jî wekû Tirkiye piştî ku referendom bibe wê erê bike. Yanî bipejirîne tiştê ku li ser erdê bibin. Niha helwesta Îran û Tirkiyê di di mesela ku bila Kurd tişkî bi dest nexin hevbeş e. Helwesta wan her du dewlet jî naxwazin Kurd li tu derê tişkî bi dest bixin, Kurdistanê bi dest bixin. Lê helwesta Îranê hiştir e. Îran ji îro ve bi gelek planên vekirî an veşartî li dijî Başûrê Kurdistanê, li dijî referandûmê gelek Ewa pêk tîne lê bawer dikim piştî ku erê derkeve dê Îran jî bibîne ku êdî veger ji vî îşî tune ye, tê helwesta xwe êdî ji bo ku îlankirina serxwebûnê texîr bikin, dereng bixin ji bo wê ew ê helwesta bigirin lê ez bawer nakim bibe sebebê êrîşekê, şerekê û. Tu li dinyê tu dewlet dê nikaribe bi rêjeyek bilind çaxa gelê Kurdistanê bêje ji serxwebûnê re bêje erê tu dewletê cîhanê û herêmê nikaribin vê meselê paşguh bikin. Baş e ez bêm ser helwesta hikûmeta Iraqê, hikûmeta navendî li Bexdayê bi yanî ewana dibêjin doh peyvdarê hikûmetê bi awakî fermî gotibû ev proseya dengdanê yan jî ev gava ku li Kerkûkê tevlî referandomê bikin ev li dijî destûra Iraqê ye. Yanî destûrbûn û nedestûrbûna tevlêbûna Kerkûkê bo referandomê di ku de diyar dibe? Divê em baş bizanibin ne bi navê Iraqê ne tu dewlet maye û ne tu destûr maye li holê. Destûra Iraqê beriya her tiştî ji aliyê Bexdayê ve hatî binpêkirin. Madeya 140 evay 12 sal e diviyabû pêk bihata, pêk nehatiye. Budça Kurdistanê birîne, budça pêşmerge birînin. Bexda destûra federalî pêk neaniye, Herêma Kurdistanê wek şirîkekî xwe nediye, wek bajarekî mustemlekê xwe, girêdayê xwe dîtiye. Li li Iraqê îro tu destûr nemayî, divê dinya giş vê bibîne. Kîja destûra behsa kîja destûrê dikin? Ê destûr tune hesibandî Bexda bi xwe ye. Lê ê ku îro destûrê pêk tîne Kerkûk bi xwe ye, gelê Kerkûkê ye. Gelê Kurdistanê li bi referandûmê dê destûrê pêk bîne û gelê Kerkûkê jî tê bi dîsa Bi beşdariya referandûmê dê hewcedariya vê destûrê bîne. Ê ku bi destûra bi vê şirîkatiyê ve girêdayî gelê Kerkûkê, gelê Kurdistanê ye. Madem tu şirîkatiya min qebûl nake, madem tu îradeya 140 pêk nayne, ez ê ji gelê xwe bipirsim û ez ê ji xwe re riyekê bidim ber xwe. Îro tiştê li pêşiya gelê Kurdistanê û Kerkûkê ev e. Her çendî geşbîniya te diyar e ji proseya referandomê li Herêma Kurdistana Iraqê lê gelek hene, em bibêjin ne gelek bin jî hinek alî hene ku li ne aliyên ne navxweyî jî hene, herêmî jî hene û navnetewî jî hene ku li dijî vê yekê ne. Eger hat û ev yek bi rê ve çû aliyê wê neyînî bi li gor xwendina te çi ye? Ya me ew ê ku dibêjin bila pêştir pirsgirêkên navxweyî çareser bibe, paşê ku referandûm bê rojevê, siyasete xelet e, rast e divê parlamento bê vekirin, divê ji bo pirsgirêkên navxweyî muheqeq bernameyek çareseriyê bê tespîtkirin lê Heyf e, gunah e û bi rastî jî siyasetek gelek xeter e ku em pirsgirêk referandûmê bikin qurbana pirsgirêkên navxweyî. Divê her du tişt hevdu bê cudakirin. Ya me ew ê ku dibêjin bila kongra netewî vê biryarê bistîne, ew ê dibêjin bila pirsgirêk çareser bin paşê ewana siyasetê xelet in. Ji îro pêv de eşkere ye. Serokê Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesûd Barzanî, Encûmena Bilind ya Referandûmê Parêzgeha Encûmena Parêzgera Kerkûkê biryara xwe danî referandûmê pêk bê. Madem wa ye divê em dev ji va şerd û merda berdin. Bi a me, bi a me roja ku referandûm pêk bê 25 Îlonê de ew ê îro li hember derdikevin. An ew ê îro dibêjin bila referandûm bê paşde. Jî dikaribin li ser sindoqê dengê nayê bidin. Baş e Kekê Mistefa, eger hat û her hal li gor xwendina te wê referandûm bi rê ve biçe û wê pêk bê di 25 mehê de, gava duyem pêşbîniya we jê re çi ye? Gelo wê kar bi awakî rijdî ji bo serbixweyiya Herêma Kurdistana Iraqê bibe an tenê wê referandûm bimîne madeyek ji bo guftûgoyan di navbera hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê û ya navendiya Iraqê de? Bi ya me ji bo referandûmê jî ji bo serxwebûnê jî tîr ji kevanê derketiye. Roja 26 Îlonê helbete ku dê serxwebûn neyê îlankirin. Ji niha ve Herêma Kurdistanê heyeta ji Bexdayê dişîne ji bo bi riyê aştiyane bi danûstendinê bi xweşî ev mesela serxwebûnê bê çareserkirin. Piştî 26 Îlonê dê li gel dewletên cîhanê li gel Bexdatê proseyek nû dest pê bibe ji bo ku bikaribin wan qanê bikin ku êdî Em ê bibin du cîranê wek hev. Du cîranê baş. Heger Bexda di vê meselê de rijd be, Bexda di vê meselê de xwe nede ber îradeya referandûmê, îradeya gelê Kurdistanê, bi a me dê ev pêvajo zêde najo û dê serxwebûn bê îlankirin. Ev ne blofek e, ev ne ji bo berjewendiyên şexsî û malbatî û partîtî an ji bo ku bazariya di guftûgoya yê bi a me êdî mesela serxwebûnê bi rê ketiye dê veger jê tune be. Berê Bes wexta wê bes wexta wê dê piştî referandûmê piçekî bixwaze. Berê Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê Rêzdar Mistefa Ozçelîk di biriya Skype ji Tirkiyê me re bû gelek spas. Em jî spasiya cenabê te û spasiya Dengê Amerîka dikin.